Roja sê şuwata sala 2016 civata Wezîrên Herêma Kurdistanê biryar da prensîpê kêm ji kêmiyê û zor ji zoriyê bihête bicihînan. Anku fermanberên moçêrwana zorin rijeyeka zor ji moçêrwana bihêne helgirtin û ew ên moçewana dikêmin kêm ji bihête helgirtin. Her du kombanî da biryar hate dan bê çi awayekê destskariya moçê binaretî û dermalên fermanberan nehête kirin. Her du kombûna civata wezîran da biryar hate dan moçê sê heyvên sala 2015 yên Wezareta Pêşmerge û sê heyvûnî vên Wezareta Perwerdê û 4 heyvên wezaretên dî weqer lê nek hikûmetên bimînin. Her wesa ji heyva êkya sala 2016 bi rêjeya 15 heta 75 sedê ji moçên fermanberên herêmê bihête helgirtin. Ku ev biryare ji hêzên Pêşmergeyê û ji wan hêza Negrîd yên lêberûkên şerî şerê grûpê tîrosiya Daeş dikin. Lê çend rojekan piştî wê biryara hikûmetê, kombûna mamosteyên nerazî li ser astê mamosteyên Silêmaniyê û Helebca û Germiyan û Dûkan û Qelatzê û Raperîn lê bajêra Raniya hate girêdan. û piştîkên geşekirina zor biryar da boykota holên xwandinên bikin û hindek daxwazî arasê hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin û nerazîbûna xwe li ser wê biryara hikûmetê nîşan dan. Ji laya xwe ve civata Zankoa Silêmaniyê yaddaştek arasê hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Bi hemî awayan ew biryara red kir ku daxwaz kir bi zûttirî dem hevpeyvîn li navbera hikûmetê û mamosteyên Zankoyê Herêmê bihêne kirin. Da ku xişteyekî nû bête amadekirin bi awayekê wesa kêmtir ziyan bê mûçexweran bikevît. Her wesa piştî wê biryarê fraksiyona Êketiya Niştimaniya Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê da beyanavek derêxist û ragihan navî rêxistina moçeyî li ser hesaba moçexwerekê bîtin ku ew bi xûyê hejara û hejartin lê bihête kirin. Belê divêt biryar li ser birîna du moça û sê moçan bihête dan û gendalkar bi dijwartirîn şêwe bihêne encam dan û şefafiyet dê dehatê devletê û xalên gumrûkan û firîngehan û dehatê navxwe bihête kirin. Li roja heftî şuwata wê salê hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihan. Em dizanîn ew xiştê biryar li ser hatiya dan barê moçexwerên Herêma Kurdistanê giran kiriye. Lê ev biryare berwexte û ji neçarî hatiya dan. Ji ber hindê fermanber piştrast dikin ku dêgel zêdebûna her dehatekê dê pêdaçûn bi wê moçeyê da hête kirin. Bi awayeke wesa karîgeriyeka baş lê ser van moçexweran hebît û yên girantirîn bargiranî da keftiye ser wan. Nûke jî car car behsa kêmkirina rêja helgirtina moçe û demê wê kêmkirinê hête kirin. Lê heta nûke çi tiştê misûger nîne herçende bayê naftê bilind bûye û dehatê naftê ji wî demî zortir lê hatiye ku ew biryar têda hatiye dan.